Bi helkefta serê sala nû Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûriya şaxê bajarê Qamişlo ahengek ji zaroka re li dar xistin. Da ku hinek kêfxweşiyê bixin dilê van zaroka tevlî rewşa xerab ya ku deverên Kurdî tê de derbas dibin. Û wekû ku endameke Yekîtiya Jinên Kurdistan da diyar kirin ku ew hewl didin ku çi helkefta hebe guhdaneke taybet bidin zarokê deverê. Endamên Îtîhad Nîsayî em bi vê çalakiya hanê rabûne ji bo heflakê sersalê ji bo zarokê vê dê kêm çêkirin û kêfekê bibînin di van rojên zehmetî ku derbas dibin. Û me ew anîne vê de dora 50 zarokî ne ji bo kêfê bikin û wê heflê ji wan re çêkin wê reqsê bikin me heda ji wan re hazir kirine û înşallah yanî rojek xweş derbas kirin. Îro îro me hatine ji xwe re bilîzin û bireqsin û wê ên wê hediya wanakê wê dine me û em hatine ji xwe re bilîzin. Her wiha dayik û zarokên ku beşdarî vê ahengê bibûn dilxweşiya xwe dane xuyakirin û spasiya Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûriye kirin ser vê guhdana taybet bi zaroka ve. Îro em hatin vê dê me zarokê xwe anîne vê heflê, hefla sersalê çêkirina pê rabûne ji bo kêfxweşî bikeve dilê zarokê me de ez va ewdaê nexweş de. Îro em hatine ji bo sersalê, em dixwazin gelek em gelekî kêfxweş in û em dixwazin hero hefle hebe. Em îro hatin ji bo Papa Noel ji bo sersalê. Îro em dixwazin Papa Noel bibînin. Ev zarokên biçûk hêvî û omîdên wan wekû temenê wan biçûk bûn. Û di vê sala nû de wê ev hêviyên wan bi cih werin an na, ev dimîne ji pêşeroja va zaroka re. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.